Endamê Konseyê Rêvebera KCK Mustafa Karasu bi bîrxist ku AKP polîtikaya xwe li ser tasfiyekirina têkoşîna azadiya ya gelê Kurd ava kiriye û dixwaze Kurdan qir bike. Serhildana pêşiya rêbera po avakirina têkoşîna azadiyê ye serhildana dijî polîtikaya qirkirinê ye. Rêber Apo bi tespîta Kurdistan mîtingehê dest bi têkoşînê kir. Polîtikaya qirkirinê beriya her tiştî li ser Rêber Apo tê meşandin. Çavkaniya polîtika û kiryarê qirkirinê ev yeke. Şaşe mirov polîtikaya li hemberî Kurdan tê meşandin ji polîtikayên li deverên din ên cîhanê li hemberî gelan û neteweyên pêk tê cuda binirxîne. Ev nêzîkatiyeke polîtik a şaşe. Li qada siyasiya Kurd li nava dostên Kurdan nêzîkatiyên bi vî rengiyên şaş têne dîtin. Rabûna li ber têcîdkirina Rêber Apo û têkoşîna ji bo azadiya wî dê wateya têkoşîna ji bo azadiya gelê Kurd. Ger em têkoşîna ji bo azadî, ewlekarî û tenduristiya Rêber Apo nekin navenda têkoşîna azadiya ya yekbûyî em ê nikaribin vê têkoşînê bi rengekî rast bimeşînin. Eger netewek rêxistinek û tevgereke siyasî xwedî li rêberê xwe yê dilgirtî dernekevin, hingî nikarin xwedî li xwe derkevin, nikarin têkoşîneke azadiyê bimeşînin. Mustafa Karasu da zanîn sedema zordarî û dijminatiya desthilatdarî AKP MHP ya li demokrasiyê zext û bêhukûkiya li îmraliyê ye û wiha got fereseta astênkirina belabûna fikra Rêber Apo û mîsogeriya azadiya wî bi xwe re zextê tîne. Gelê me dibêje eger Rêber Apo hîn jî dîlgirtî be ev yek rexnedayîna me ye. Wê demê divê em berpirsyariya rexnedayînê bicih bînin li çar hêlên Kurdistanê û derveyî welat bi awayek çalak tevlî vê têkoşînê bibin. Derbarê çalakiyên çêdibin de jî Endamê Konseyê Rêveber a KCK Mustafa Karasu wiha got dema têkoşîna azadiyê ya ji bo Rêber Apo hatê mezinkirin hingî wê azadiya Rêber Apo û azadiya gelê Kurd mîsoger bibe. Azadiya Rêber Apo di heman demê de têkbirina polîtikaya qirker mêtingere pêşîvekirina li demokratîk bûna Tirkiyeyê ji bo wê divê asta têkoşîna heyî li her qadê bê bilindkirin. Giring e çalakiyên ji bo azadiya rêbertî veguherin çalakiyên bi beşdariya bi 10,000 kesî. Serhildana li Wanê nîşanê me da dema civakên mezin tevlî çalakiyê bûn encam çawa tê wergirtin. Lazim e şêweyên nû yên rêxistinî û çalakiyan bê peydakirin. Bi çalakiyên dubare bi bangên li dewleta Tirk CPT û Konseyê Ewropayê encam nayê bi destxistin. Lazim e bi rêbazên Afrîner gel xwe bi rêxistin bike tevlî çalakiyan bibe.